Yaylê malê Tosin yayla Qozalî. Ek zemanek sinir çi işte naberê gundî me û Qozalî ek sinir temam kirine ew sinirayî teve bölgê Qozaliyê maye. Heta hikayeyê wê veng e. Ew yayla yayla gundî yayla gundî me ye yanî bölge gundî me ye. Gundî me ê vê re duêne xelê îwê. Ê bi Tosin va ê li wê derê li hev xistine. Heta serê Tosinî ji kenan e. Ema Tosinî gotiye ez ê gotiye tê serî min bişkenî sen benim kafamı kırarsın ama ben yarın Mîroyê giderim. Mîrî Hecî vê re işte axê gund ewno. Ez ê Mîroyê giderim gotiye hem quzî yerim. Hem de gotiye yaylayê burayı zapt ederim. De paşê Kozaliyê li wê derê eynî yatiye yaylê malê mîrê, yaylê malê mîrê jî nêzikê ye. İşte ê gotiye durmê venga gotiye ew ke serê min şikeno. Ên de jê re misade kirine Kozaliyê malê Tosin maleka mezin ne ew jî. Dor da ew yaylayê çê kirine. Ew yaylayê çê kirine eslinde di tu ware meselê Woliqê. Woliq na Kozaliyê na malê Tosin e jî. Woliqa malê Kosê. A malê Kose jî gundî Kose. Gundî Kose îlk zeman ê li wê derê rûdiniştine ki paşek çima ji wir rawine ê çûne işte veng işte vê qaxê ke ez dûmê biyê ji Kozaliyê re maye. Avê xe ji ku de te ez wira nizanime te bazen veng li Woliqê mez kir ê ji yani ez veng bi tirkî bîm güney tarafında yê tê ye av ko şên bû. Tabî wî zemanî ne Woliq bû vê re digotin kaniyê malê Kose. Paşê bû Woliqa malê Tosin. Yaylaka şên bû ez geştimê malê Tosinê satinê zengîn bûn jî. Ew ji axê ewkê hûn axê Kozaliyê hûn. Ew yayla paşê terk kirin na li wê derê tu mal neman. İşte ew yayla temam bû. Woliq jî li naberekî ku min çiqiye min bi xwe jî nedî ama ez heta derengî em diçûnî ser yani em veng diçûnî ser zemanî ki daweta bi motor bazên malê me ewik me eri dibir eriyê daweta dişuştin. Na te got tarîxçi ez jî tabî vê veng düşünmüş dûme zemane gundî kose yî li şûnê gundî me wî yê li gundî me wî gundî me yî wî zemanî li Yenî Cobê wî yê. İşte ku gundî kose ki ji vira rawîye şiva yê ji vira rawîye şiva gundî me xeberê eyne ku gundî kose yî Î rawiyê çûye, gundî me jî Yinco bi derketiye otiye li vê derê, îşte li jûriyê gund koniyê ya piyê he, ew dera jî Aqarsû ye, î li wê derê goçaxê vegirtine, konêxê vegirtine. Ya îlê Tosin jî satê nêzikê gund e, yanî ez bime se çar kîlometre, çar kîlo heta pênc kîlometre belkî hene tune. Gundî me, dûveng meslekî gundî me li 1850 işte î li wan naberna resmiyetê qazemiş kiriye. Va welayayê ê li 1850 di ber wê biye. Yani va ê li dûveng meslekî gundî me aynî zeman î ewk newiye yani î newiye gundî gavê li vê dere di qona de mana hêndik si salî mana çend salî mana 20 sala mana. Yani va ya ez veng bi tirki belkî ez heme yîn fodil bê. Yani 1830'lardan sonra gundî me hatiye vê derê. Hatiye vira. Tarîhçe ê li bîn wexta ku gundî kosê li vir bûye 1830 gibi. Çünkü 1831'e Kelesenê ilk muhtarlık î bîye. Vê bölgê me Kelesen bi qendîle vê kevnin, Qozol jî kevn e. Vanê din tarîhê giyo aşağı yukarı giyê mîne hebin, giyê 1850, elliden sonra heta 1880'e qeder de pirrexî nebûne gund ê dereng bûne gund. Ez veng dizanim, min bi veng bîst.